Di demekî de eger pêtiviyek heba ya fer bû biçîta bazarê Dihokê. Lê di nûke de tenê nema bazarê Dihokê, belku piraniya taxan bûyne bazar. Ev ê çendî jî we kiriye rêjeka zor a dikanan bihêne ber firotinê yan kirêdanê. Em dê pisyar kin, aya egerê vê çendê çi ye ku ev dikana bihêne ber kirêdan yan firotinê? Gel me da bîner bin. Eger esasî bi hûn dê divekerî kêmbûna şûlî di bazarê de û fayde ser şûlî nemaye. Yani ka bazarê me berî nûke faydekê baş hebû bes nûke bazarê de çi fayde wesayî nehat û heyata rojane gelekî teyn yani ka pêşê dibît heyata xwe ya rojane bî dê bi xwe dikana wî milk e dê bi xwe de te bi îcar. Çîna ew li ber dikanê bîtin û pê de heta êvarê bîn te li ber ka te rizqekê nayêtin hema îcara xwe heyvana we digîtin û xelas. Û girtina wan jî yani ka bahra pitişin dê îcarê digiran in. Yani xwe dayên dikanê dikanê çîke de bîst 15 wereqa 20 wereqa 18 wereqa dikanek firekê re bî 400 500 dolara yani ka îcar giran e. Ez şibê me te meselê îcarê mirov heyvê du sê heyva xisaretî jî îcarê de şûl ket vica rizqa û heyvekê bîte fayde tiştekî wisa. Yani ka Şût amen bû çekê kêm bî û piştî hingî jî etraf hatine vekirin. Evan etrafa tesîsîkê xirê kir. Bi gavkê gelek kit heyn bigirtî ez xwe şexsek im. Heke bi rex bive dikan heve ma ez çi mecbûr im teksê bigirim dê me sîkê. Eve teksî piçekê ji vî jî gehtê û wekî dî jî şûr jî hereke sîkê baş e. Nabêjim baş nîye hereka ket ya tête kirin. Bes yanî şêwekê am yanî min girtê gavkê 40 50 sala dikandar bid mecbûr e an dê wastet wekî xane nişînî dê lê an dê wastet an dê şûrekî dî ve meşgûl bid mecbûr e an dê dikana xwe firoşit an jî hinde cara kêmşûlî ye an hinde cara jî sekiyê yanî şêwe amê sîka dihokê xirêb pîçek şol nisbetê kêm bî ji ber van etrafan. Bazaret online min girtî camêrek kiştî min ne dikane ne tişteke dê çi ket dê tinde taswîra girit dil mala xwe onlinî ket. Ew jî tesîr e. Dê çi ket o viyê onlinî ev em dê bêjin min girtî ev em 5000 ay erez kirî. Wayê min ne bira ev 5 ay erez kirî. Ew dil online te xwarî bi ji 3000 a. Dê qet'ekî firoşit bezê tesîrê sîkê xirê kir. Ev çende weke ku bazarê we kêm. Rehmet dey babet te vica eve dê çi ket 5000 a ye eve jî 5000 a dê vî kita 15 dê vî kita sê. Tê geşt yan ne? Müşterî dê tecrübe dê sekitê eve bi 3000 a ye onlineî dibêjte me boçî bi 3000 a ye min 5000 a erz kirî. Tesîrê dê vê jî min kir bes ew dê çi kir dê tişekî dî bi onlineî dê te firotin. Onlineî sehke vê gavkê here onlineî de sehke tiştek min girtî bi sîke 5000 a li onlineî bi 2000 a ye. Telefona wî bike dibêjin min nemaye. Qit'ekê dê te yekî diwa sêya sê qit'a diwa ez wekî dî dibêjin min nemaye. Yanî te eve jî tesîreka gela mezin e. Xisaretiyeka gela mezin e bo dikandara û tişteke yanî tesîrê li hemiya ket. Eve eger bi hindê vedigerit şûl nemaye tiştiyê giran bûy û em jî mecbûr în tiştî giran kîn û li vêrê jî xeleyek û tişt giran bit xelik nakeratin. Mesela ev pantarone me par difirot bi hevda 15. Vê gavê me du dolara girantir jî ney em deyne bi hevda 15 her xelik nakerit bi jid giran e. Xwedê me bes qetandine. Hema bes qetandine. Çi dibin hindek öncek em gelek ji me xisaret in. Gelek ji me ji xisaret in vê gavê. Hemî nîvekê ji wa hêlan dikanê xwe dane pîcar. Ave duyê bi rexme ve dete pîcar. Ne ya germ e bazar bes şû nîne nakira. Çi ya girî yê giran e tiştê giran e. Yani dêt bazar ket xelk dê tecrübe bes tiştî nakira. Naderkevit îcara wa naderkevit. Îcar naderkevit. Kareba giran e. Kareba me ya sîkî fî şeş e. Îcar heta pênc wereqa, şeş wereqa, heft wereqayê hey, heşt wereqayê hey. Îcar îcar gelek giran in vê gavê. Ji ber dikan jî gelek girmişe bûn. Gelek û şûl jî nemaye hin. Alemê jî zanî vê gavê alemê çawa ye. Tiştê minasib divê. Ez dibêjin mewsimê medreseyê ye, zivistanê ye, eydê her du eydên remezan e ev tişte hemî ye. Tiştê erzan. Tiştê erzan jî pîj dibit. Tu bînî erzan jî dê pîj bit dibişe te wala pa tiştê te pîj min nevêt. Tiştê law jî bînê yê giran e. Xwe avî pantaronî ave ave xir. Ser min bi heft dolar e bi heşt dolar e dema 15 yanî bû 2000 e. Hema deh şûa bimîne li wê re ez xisare.